بێدەهان بنپێکردن دەرحەقی ڕۆژنەمەڤان و راگهانکاران de li Sûriyê ji alî rejîma Esed vetênekirin. Jê destpêka Krêza Sûriyê di sala 2011 de ji ber karê mîdyakaran bê veguhestina bûyer û tewanên rejîma Esed derheqê welatiyên Sûrî de bêdehan binpêkirin derheqê wan de hate kirin. Li gorî hejmarên Konavenda Sûrî ya azadiya rojnamavanan belge kiriye ku ji destpêka şoreşa Sûrî û ta niha 422 mîdyakar ji alî hevpeymanên Sûrî û Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Bêhtiriya wan lê gundewarê Gûta û Der'a bûn. Ew deverên ku operasyonên leşkerî di navbera rejîma Esed û opozisyona Sûriyê de hatibûn rûdan. Li gor amarên korêxistina peyamnêrên bêsînor di sala 2018 de belge kiriye ku welatê Sûrî di pila yekem wekû nebaştirîn welatê Erebî dê azadiya rojnamavanan de ye. Li ser asta welatên cîhanî di pila 177 de ye. Tora Sûrî ya mafê mirovan di vê derbarê de ragihandiye. Konekemî 682 midyakarên Sûrî ji adara 2011 ve li Sûriyê ku 82 ji sedî ji alî rejîma Esed û Rûsyê ve hatine kuştin. Ji alî xwe ve yekîtiya navdewletî ya rojnamavanan dê daxuyaniya xwe ya salane de dabûxuya kirin ku rêjeya binpêkkirina li seranserê cîhanê di sala 2017 de berwerderê salên bûrî de kêm bûye. Tenê li Sûriyê berûva jî vê yekê ye ku rêjeya binpêkkirinan berdewam e. Beriyanha jî navenda Sûriyê ji bo azadiya rojnamavanan dê kombinda rojnamavanên Sûrî de daxuyanîk belav kiribû. Têde binpêkirinên ku rastî mîdyakar dê çarçoveya nîvê yekem de di sala 2018 de daxuya kirin. Ku 51 binpêkirin rastî mîdyakaran hatine û ev rêje kêmtir e ji nîvê yekê ji sala 2017 ku têde 132 binpêkirin hatibûn tomar kirin. Herwiha hejmara bêhtir ji binpêkirinan di meha adarê de bû 4 binpêkirin û piştre meha mejdarê 10 binpêkirin, meha avdarê 7 binpêkirin û meha nîsanê 6 binpêkirin û rêjeya herî kêm di meha hezêranê de bû 3 binpêkirin. Li gorî heman raportê derbarê rewşên binpêkirinên nîvê yekem ji sala 2018 de 9 kuştin, 24 birîndar û 14 revandin û binçavkirin û binpêkirinek derbarê dezgeheka ragihandinê û 3 binpêkirinên din jî hatin tomar kirin. Li gor parêzgehan ku parêzgeha Helebê 16 binpêkirin, piştre Idlib û gundewarê Şamê 14 binpêkirin û Der'a 4 binpêkirin û li Hems û Hemayê 2 binpêkirin. Li ser asta navdewletî jî damezrandina rawangehek ji bo şopandina tawan û binpêkirinên derheqê rojnamavanan de têkirin hat ragihandin. Li gorî Ajansa Qasîûn Korêxistina Wîlayetên Yekgirtî yê Perwerdê û Çandiniyê UNESCO rawangehek taybet ji bo tomarkirina tawan û binpêkirinên ku rastî rojnamavanan li seranserê cîhanê belav kir. Li gor Korêxistina UNICEF dê malpera xwe ya fermî de dabûxuya kirin ku rawangeha nû ya taybet ji bo hemû binpêkirinên raserî rojnamavanan hatiye ji sala 1990 de belge kiriye. Ji bo bimîne wekû bingeheka agahiyên berçav li ser malperên internetê. Li gorî nav û regezname û cihê bûyerê werên belge kirin. û biryare ku ew rawangeh şopandina vekolîn û amadekariyên dadwerî yên ku rastî rojnamavanan hatiye bike. Dê çarçoveya rawestandina diyardeya rêzgarbûna ji tawanan de. Li gorî rêxistinê ku bingeha agahiyên rawangehê ta niha 1293 binpêkirin ji sala 1993 û 8 binpêkirin ji destpêka sala 2018 de tomar kirine. Her divê derbarê de UNESCO belav kiribû ku her 4 rojan rojnamavanek yan mîdyakarek jiyana xwe ji dest dide û tekez kir ku 8 ji sedî tewanbar ji sizadanê rêzgar dibin. Ji destpêka şoreşa Sûriye û ta weke îro bi sedan û rojnamavan û mîdyakar ji aliyê rejîma Esed ve û aliyên din yê Sûrî hatine kuştin û rastî binpêkirinan tên bê ku tu aliyek parastina jiyana wan li xwe bigire.